من nebe sergengehên bihêstiyên xweşûtê min hatin navakirin. Paytextên ku çêriyên xwe ji xwîna welatê min vedixwe, ez serdana wan nakim. Min nebe dibistanên abecê min li wan qedexe ye, zanyariyên ku tarîbûnê belav dike ez wan navêm. Min nebe gulîstanên bihêstirên sêwiya hatiye avdan, gula mirînê tê de be, ez wê bih nakim. Min nebe qesra ku dayika min tê de çêriye, xweşî ku ji kîsê perîşaniyê be ez wê naxwazim. Min nebe meyxaneyên ku goşên talankirî danê xwe dagirtibe bi zorê, meya rebeniyê ji hersimên bê parî bike, ew min serxweş nake. Min nebe bihiştên gawiyan dihewîne, bihişta dergeha xwe ji kujerê xwe re veke pê qayîl nabim. Xatûna min nebe tu dera, tu xewna li vî warî bihêle, ku dojeh be, ku bihişt be, ev derdestê min jê nabe. Bê vî warî ez masiyek bê avî mirîme. Xatûna min, heger te wenda bikim, karim yarek dijî xwe re bibînim. Lê ku welat wenda bikim, welatekî din ji ku bibînim, ez ê bimînim. Min bihêle, ev dojeh namûsa min e. Xatûna min bihêle, ev dojeh namûsa min e. Ev dojeh namûsa min e.